Mijarê digel berêz Arif Rûşdî, şêwirmendê Mekteba Siyasî ya Parta Murata Kurdistanê em behs dikin Mamosta Arif tu gelek gelek bi xêr hatî. Spas bi we. Tiştek hatiye kirin yan sibahî dê fermî dest pê bikin partî? Diyar e peywendî li gel layênên siyasî danebirayne. Lê bi şêwazê fermî diviya piştî pesendkirina encamên hilbijartinê bin ji alê dadgeha ser komîsyonê ve bit. Dî hatine pesendkirin, diyar e amadekarî hene ji alê partî ve û hindî me zanyarî ji hebe layênê dijî amadekarî xwe hene. Her layenekê şandekê destnîşan kirî ku bikevine danûstandinê pêxemeta Gehiştina hindek rêkeftina bo destpêkirina rûniştina yekê ya Perlemanê Kurdistanê û hilbijardina desta serokayetiya perlemanî û paşê hilbijardina serokê herêmê û serokê herêmê dema tête dest nîşankirin ew dê kutla serekî yan yan yekem dê teklîf kitin da ku dest bi danûstandinên pêkînana hikûmetê bikin. Tamam. Nûkeya giring sibahî fermî Parti Demokrata Kurdistanê weke serkeftiya yekem dê dest bi serdana bike ji bo ku hewlên xwe hemû yekalî bikin ji bo pêkanînê hikûmetê zûtirîn dem de. Şand kî di nav de ye, şanda partiyê ji kê pêk têt û dê serdana kê bikin destpêkê? Şand diyar e navê wan hatine belavkirin serperiştiya heval Huşyar Zîbarî ye û dê serdana hemî layên siyasî kin. Partî hîç Vîtoyek li ser hîç layenekî siyasî nîye ke beşdar bûbe li hilbijardina de û deng û kursî înayne. Em daxwaz ji hemî layena dikîn em çawa xelkê camêrayî li gel me kir, em wisa camêriyê li gel xelkê bikîn. Yanî em bêjine xelkê çawa xelk hate ser sindoqê dengdanê bi wê rêja bilind ke rêjeyekî gelek gelek baş bû, xelkê Her layenekî siyasî hejî çend denga û çend kursiya biye destnîşan kir. Lewma em dibêjin erkê xelkê camêrane cêbecê bû. Em jî lazim camêrane erkê xwe cêbecê bikîn ew jî pêkînana perlemanekî aktîv û hikûmetekî kara da ku em bişên daxwaza xelkê cêbecê bikîn. Perlemanekî aktîv û hikûmeteka aktîv ku Yanî yek herêmî, yek hêza rêkxistî, yek hikûmet, ev e hemî Serok Barzanî jî êmaje pê kirîne. Li dev partî weke hizb çi xalek hatîne danan ji bo pêkanîna vê hikûmeta dahatî? Yanî şêwazê wê dê çawa bit ku serederî digel bête kirin digel layenê siyasî? Yekem, wek min gotî me divêt hikûmetekê bingefirawan bit. Hemî ew layenê siyasî ku xwe Xwedanê xwe û deng û kursiyan in me pê xweş e beşdar bin hikûmetê de. Heta ê kursî jî hebe. Her heta ê kursî jî hebe eger wan biryar dabit. Du me wekû partî hiç şert û mercek nîne ji bilî şert û mercê niştimanperweriyê. Wek cenabê serokî gelek car û pêş întîxabata eke we gulê bibit destnîşana çend çar xalên serekî kirin ke girêdayê Hesta niştîmanperweriyê tak bi takê Herêma Kurdistanê ew jî yek herêm, yek perleman, yek hikûmet, yek hêza pêşmergeyî. Ez bawer nakim hîç layenekî siyasî ege girêdayê xwastekê miletî bin evan mesela piştguh bêxin. Lewma me divêt eve bibine binemayek bo danûstandina me em dê çawa van xwe cibecik. Boçî hikûmeteka binke firawan? Yanî bo partî demê derbasbûyî de hikûmeta binke firawan hebûye bes nizanim ka serkeftî bûye serkeftî nebûye ji aliyê siyasî ve û boçî di vî demî de partî dibêjit werin da hikûmeteka binke firawan pêk bînî. Çunke me divêt hemî bişine bin barê berpirsiyarêtiyê ve. Ew layênê siyasî ew di beşdar bûn gelek xwedanên xwe têrwanînê cuda bîn, rexne digirtin, digotin eger hat û em desthilatê bîn em dê hokîn û hûnakîn. Me gelek pê baş e ew layênê siyasî ew ê ku we'd û belên dayne xelkê yan programekî hey bên li waqeya emelî de wî programê xwe bêhne were cibecêkirinê. Wa gelekî asayî ye jî eger hindek hêz nehatin. Me divêtin gel hebûna perleman û hikûmetekî kara, opozisyonekî kara jî hebit. Bes xwasta me ew e çi ewên desthilatî, çi ewên ku li opozisyonê bin, bîrkirina wan bîrkirina xwastekê miletî bin, xwastekê welatî bin. Em bişên herêma Herêma Kurdistanê zêdetir biparêzîn, pêgê wê bihêztir bikîn. Heke ev e daxwaza me hemiya bitin, ez bawer dikim em di zîlê têgihîn. Mercê partî weke tu jê maje pê dikî, hesta niştîmanî bit. Hetmen layanên siyasî jî dê mercê xwe hebin. Bo nimûne, çi mercek li dev partiyê qebîlkirî nîne? Her mercek bê di xwe sepandin tê de bitin yan jî dûr bit ji xwestekê miletî ev e dê cihê têranîna me bit. Meselen em wan serîh bêjin. Layanek daxwaza postê serokwezîriyê bikin, postê serokê herêmê bikin, postê wezareta navxwe bikin. Heta çi rade li dev partiya qebîl kiriye, heta çi rade ne ya qebîl kiriye. Meselen danûstandin heta çi rade ne. Hemî axiftin def me qebîl in. Bes lazim ew jî waqibînane seyrê meselê bikin. Aya hizba êkê ya ku şiyay dengê xelkê bi xwe bi dest ve bînitin, ew misteheqtir e bibite serokê hikûmetê yan serokê herêmê yan hizbek kêmtir bit. Eger hat û daxwazekê rewa hebit, daxwazek rê tê bi çi tê, Çi cara me mane nebiye û partî jî çi cara bexêlî nekiriye li gel hîç layekî siyasî. Pêşekî hemî tiştî wek min amaje pê kirî eger xwesta miletê me pêş hemî xwesta ketibitin meselên dî hemî em ê şên çareserekê bo bibînîn. Gelek cara partî gotiye post bo min ne giring e. Vê carê em serîh bîn. Çi postek bo partiyê giring e musaweme li ser nayê te kirin, danûstandin li ser nayê te kirin, yeklayî bûye mesela heta em pişt perda jî bêjin lê sibayî dê fermiyê te behs kirin. Hîn jî behs nekin dê layanê dî behs bikin ku partiya gotî yek, du, sê eve yêt min in û mafê min e û dengdera ev baweriya daye min. Carê evan vê meselan bihêlîn piştî destpêkirina giftûgowa navbeyna layana de ku dê ew çi bêjin? Hingî de diyar e çi bêjin. An ne? Ê hingî de reya me jî diyar bit. Baş e. Bo navxwe geleka giring e te êmaje pê kir ku hikûmeteka binke firawan bit lê rewşa navçeyê jî bi rastî jî aloz e. Heta çi rade partî evel berçav wergirtiye ku me hikûmeteka wisa divêt em yek bîn, metirsî hene li navçeyê, agir hene, şer hene heta di nava Iraqê jî de. Me çend tiştek berçav girtîne. Yek, Pêşhevî tiştekê mana herêmê û bihêzbûna herêmê û pêgê wê berdewam di bihêzbûnê de bit. Du, daxwazêt xelkê û cêbecêkirina daxwazêt wan e. Sê, gelek metirsî hene li dewrûberê herêmê. Çi navbeyna me û Bexda hêşta çi gelek mesele nehatiye çareserkirin, çi ew wez'ê herêmî ew ê nûke hey, ev şer û şûrê li menteqê heyn, me bibêt an nebêt, Bi rengekî ji renga me ve girêdayîne wek Herêmê Kurdistanê. Lewma em daxwaz dikîn hemî hêzên siyasî ke çawa berebezinkanê dikirin ku digotine xelkê dengî bidine me, bila nûke jî berebezinkanê bikin da pitir pêk ve xizmeta miletê xwe bikîn û wel van metirsiya berçav bigirîn, beşdar bîn, nehêlîn ev metirsiye karîgeriyekî nerênî mezin ser Herêmê Kurdistanê. Baş e. Bo babetê wezîra Li dev partî ya giring e hindek wezîr bimînin wekî xwe yan jî gorankarî di temî wezaret û wezîra de êne kirin. Yanî em dê wezîrê din nîbînîn di hikûmeta dahatî de. Mesela bo nimûne hindek kes hebin renge di nava Herêma Kurdistanê de weke berê jî di nava Iraqê de hate gotin teknoqrat in ne di nav çi hizba de ne. Partî hizreka wisa heye kesê wisa bîn te Partî hizra hemî tiştekê kiriye. Her cihekê pêtivî gorankariyê bit ê ku di wê lê naket. و gelek car jî ew gorankarî kirîne û gorankarî tiştekî peyrew kiriye nav nav rêzet partî de. Ev endekî me meselekî mezin nabitin. Ya du ya min bit îşaret tê vê bidim bo layne diyê siyasî. Em dê zivir me bi wê nuqtê me meqseda me millet e, meqseda me welat e. Eger layne diyê siyasî kok bin gel me em ê şeyin wextekî kêm hikûmetê pêk bînîn. Du, gelek welata hindek layên siyasî îhtimale nebên bêne desthilatê yan jî hindek şurûtê tey neşên van şurûta bidine qebîlkirin. Bes lazim nîştîman perweriya wan pêşe vî tiştî ketibin. Bo nimûne hêzekî siyasî hindek şert hene yan nebiyayê bide nav hikûmetê de. It şê tiştekê dî biket. Bêtin gel partî wekû hizba êkê. Tamam. Rêk bikevin. Biştê belê ez ê amade bin perlemanî de. Em ê nisabê temam kîn. Tamam. Em ê dengî jî dîne te. Muqabilî çi? Muqabilî me yek, du, sê xalê tey bila bi te beşekî ji kardama hikûmetê. Ah. Elvêrê, se ez xalekê. Ah. Renge layenek amade nebit, bes endamên wê evên ku derçûn û kursiyên wan a ne, bo nimûne weke kes ne weke hizib. Amade bin dê partî çawa serederiyê digel wan a kir? Îstîhqaqeke rewa ye û di cihê xwe de bit û dengî wekû pîroziyek dê bînit. Bes ev tiştê min gotî te yanî bo hinde ye bo çareserkirina wan giriftane ke gelek car ez gulê dibim wela hikmet dê gelek kêşitin. Eger me bawerî bi miletê xwe heye, eger ev e cara şeşê ye em xelkê tîne ser sindoqê dengdanê û perlemanê pê dîne duristkirin. Em rêzê li dengê xelkê bikîn nabitin em bibîne hokarê gîrokirina pêkîna hikmetê. Çunku xelk li hêviya xizmetê ye. We çend wext danaye partî meselan gotiye heta filan wextî filan tarîxê divêt xilas bigehîne rêkeftinê. Me çi wext nedayna bes me divêt xîlalî heyvekê temam bid bûn. Xîlalî heyvekê. Me wesa pê xwe jî nêzîktirîn wext lazim hikûmeta Herêma Kurdistanê pêk bêt. Çunke her gîrokirinek mezinbûna metirsiya ye ser Herêma Kurdistanê. Navbeyna we û êketiyê ya çawa ye? Ev ya ji hemiyê giringtir e reng e. Ji bo ku bibe xaleka giring zîka hikûmet pêk bê. Me me rikaberî siyasiyê heyî. Me dijmindarî li gel hîç layenekî siyasî nîne bi êketiyê ve jî. Me rikaberî kir. Em çûyne gorepana Berebazînkanê. Herekê axiftina xwe kir û xelkê nas kirin û xelkê pênase jî da me. Lazim em wê pênasê îhtiramê lê bigirîn. Yanî destkeftê hilbijartina lazim pêwerekî giring bit bo pêkînanê dam û dezgehê hikûmeta Herêma Yanî her axiftineka wekî bangêşê hat bite kirin beramber partî heta êketî jî bit xilas. Me ji bîr kirî. Ew ew tay lazim kotayî pê bit. Eslen wextê bangeşê de jî me tay nebî. Em gelek sar bîn, ser xwe bîn, hêdî bîn, me hêriş nekire ser çi kesa bes me behsa programê xwe kir. Em hez kin her hizbekê siyasî propagandê bi xwe bikin ser esasê ew programê hey. Du mahîk peyama Serok Barzanî çi bûye bo pêkînana hikûmetê zîka partî digel layan re rêbikeve? Du mahîk peyam û axivî. Peyamê tu wî hemîşe peyamê xelkê Kurdistanê ye. Û her dem daxwaz ji partî kiriye û daxwaz ji layenê dî siyasî jî kirîne û heta vê dîmayekê korbenda MEPS dîsa tekîd ser wan xalê esasî kirin ke yek herêm û yek hikûmet û yek perleman û yek hêza pêşmergeyê we daxwaz ji xelkê jî kir ke harîkarê me bin. Bija eger xelk harîkarî me bin carekê lazim em gelek gelek harîkariyê ku dibîn. Em nebîne rêgir pêkînana dam û dezgehê hikûmetê pêxemeta destkeftekî hizbî yan destkeftekî kesî û partî eve dê rêrewê bit çiku rêrewê kurdayetî ye. Em nizam heta çi rade li defa ya qebûl kirî yan jî ne. Xelk renge vê pirsiyar bike. Daxwaziyê Serok Barzanî ferman in ji bo serkirdatiya partî yan jî gorankarî tê de çêdibin xwartir? Ferman in و cihê danûstandinê jî ne. Çunke çi cara cenabê Serok Barzanî tiştek ser me nesepandiye bes ew re'yet ew din ew re'yine ew ê me heyî û ew re'ye re'yet xelkê ne jî. Gelek gelek spas berêz Arif Rojdî Şêwirmendê Mekteba Siyasî ya Parti Demokrata Kurdistanê hîn gel me dabûn pîviyayekê sibay ku serdan dest pê dikin erênî bin zîtirîn dem ew hikûmet. Hêviya me jî ew e. Gelek gelek spas. Spas bo we. Gelek bi xêr hatî.